Cara yekemîn e. Bes maşallah hereke li vê derê gelekî çêbûye û ji bo karê me jî karê me gelekî paqij e û gelekî yanî kesî li vir çênekiriye rastî û fikra bo kisa alem bînin xerîb e. Yanî fikra we tenha ne tiştek e bes tên dikirin gelekî kêfa we tê û em bi hêvî ne festîval ne her sal çêbin her heyv çêbin. Ji bo em jî li vê derkê beşdar bin û çi kesî xêra me li vê derkê beşdar bê. Rastî ev cara yekemîn e festîvaleke wilo gelekî mezin û mireteb li vê derkê çêdibê. Karê me çi ye? Karê me diaye û elan e ya pêşî û ya di dû têne vê derkê boksatna me me ji war hedidan ne bi qesîmeke remzî dikirin yanî tiştekî remzî ye wê kirin çi tê de direbihin meselen bafil hene cem me mekîneyê helaqan e gelek diyariyên mezin hene û me tiştekî xas ji war xesisandiye. Di rojê ewel de meselen her sê rojê ewel saet 11 heta 11 û nîv em diyariya bela dikin di nefsa rojê de. Û ya herî mezin diyariya wan kê roja talî ye. Şexsê ku pênc boksa li cem me dikirê, em ê diyariya wan kê hêlîna roja talî. Weka biskilêt li cem me heye, firnexaz heye, mukeyîf heye. Ev tiştî wilo gelekî mezin in. Em bi hêviya roja dawî ne ji bo me ji war dixin. Gelekî gelekî. Em bi hêvî ne her tim çêbê. Wek min gotî ne her sal her heyv. 25 sal vî karî de ji bo wek bi xizmeta û telbît ihtiyacat wek dibêjin bi erebî telbît ihtiyacat nas bişekil am meselen ana wek cem me heye mukeyfatê ser em bêrane îro ro wek dibê pêwistîk milet vî tiştî heye em wek dibê ji war pêşkêş dikin mukeyfatin me ne berrad in ev edewatê kehreba min zilîne ji aliyê reklamê ji aliyê meselen ino Em xwe bidin naskirin û em mewcûd in. Ev wek dibê bidaeta me ye, ev karê me ye. Ji bo em bêtir em jî bierifin ser wan û ew jî bierifin ser me. Em wan em hevdu nas bikin. Giş kêfxweş in vî tiştî. Daîma gava em dibînin bajarê me xweştir dibin. Kesin ji derve tên cem me wek dibêjin ana ji daxil ji Humus, ji Hema, ji Heleb hatine cem me vê de Şamê. Fe em jî gelkî baş in. Em sûretekî baş ji bajarê xwe ji Wek dibê ji Rojava em biqedimînin û va em mewcûd in, em jî hene, em jî şerîke ne, em jî em diqedimînin tiştekî baş. Fe ekîd daîmen tişkî baş e waye. Yanî em tevlî vê festîvalê bûne ji bo nî ku em pêş kevin û em dakevine sûkê bi rengekî xweş û miletê me tev de werine guhertin ser çîkê ew yanî programê wayî kevin bibe yanî bikevinê de bê rengekî nû Bê tiştekî li gorî bîetê tişkî baş bîetê re û ji xwe marûf e û ev semada ya medenî ne baş e ne ji bo yani teyî ji xwe tevde hormonat in û çîk in yanî mawadê kîmyayî ne ya adwî gelekî baş a gelekî baş e teyî îqbala xelkê baş heye û em jî kêfxweş in in ku em tevlî bûne.